Berxwedaniya li Bendava Tişrînê 92 roj li pey xwe hişt. Nûçegihana me Ciwana Cuma got berxwedana li wê derê dişopîne. Ji me re zayfek amade kiriye, em bi hev re lê temaşe bikin. Îro 92 roj in ji nobeta Bendava Tişrîn, Bendava Berxwedanê ku gel bi coş û heyecanekî mezin dîlana azadiyê her li dar e. Gelê Kobanê, Sirrînê li vê derê ne li ser bendavê ne. Hevkarê min Loran dikare hinek dîmen ji we re bidê xuyakirin bînerên hêja. Coşa gel, moralê gel, dîlana gel. Bi şev û roj bi sloganên Bijî berxwedana Qesedê, bijî berxwedana YPJ'ê, em dev ji bendavê bernadin. Bi van sloganan gel li ser bendavê nobeta xwe dewam dike. Her çendî ku balafirên keşfeyên dagirkeriya Tirkiyê ji ezîmanê bendavê nayê daxistin jî, Lê belê gel her bi îsrar e ku ew ê dîlana azadiyê her li dar bixîne, her wê dewam bike hetanî bigihêje serkeftinê. Ez li vê derê peyamekê bigirim ya dê silav ji te re. Hûn dixwazin çi peyamê bidin? Em dixwazin, em dibêjin serkeftin ji vî miletî re be. Em hîro hatine bendava xwe ji yekî çêla da û heta re hîro me bendava xwe berneda. Em dibê çi bedel dibê bira bibe û çi dibe jî bira bibe em bendava xwe bernadin. Heta nuqta dawî, heta nuqta xûn di canê me de heye, canê zarokê di me de heye. Em pişt şervanê xwe ne, pişt qeseda xwe ne, pişt YPK û YPJ xwe ne. Em ti carî pişta wan bernadin, em pişta wan in. Piştî Viqasa derb û viqasa êşik û viqasa şehîd û viqasa erebe tu dibînî ki şewitandine û viqas şehîd me dane dîsa em dîlana azadê digirin. Dibine dîlana azadê ye. Yanî em dibê çi bedel dibe jî bira bibe. Em pişt şervanê xwe ne û pişt YPK xwe ne û pişt YPJ xwe ne û pişt qeseda xwe ne. Bendav bendava me ye ne bendava ti kesî ye. Axa welatê me ye jî. Em ti carî jî bernadin, em ti carî jî pişta zarokê xwe bernadin. Ez heyrana destê wan bim, heyrana milê wan e selehan bim, keç û xortan. Ez heyrana milê wan bim, heyrana milê YPJ bim. Ez tême çavê gişkiyan û em jî qeweta wan in û ew jî qeweta me ne. Em jî pişta wan in û ew jî pişta me ne. Ez dibêjim bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Qesedê, bijî Qesedê û bijî YPJ û bijî YPK. Û bendav bendava me ye û bijî ji bendavê re û bijî ji bendava şehîda re û şehîd namire û şehîd namire û şehîd namire. Bijî ji te re jiyanê here bî gelek spas belê bînerên hêja. Ev e peyama gel, coşa gel weke ku çawa şehîdên me yên mezin gotine û çawa ew dayikên roja yekem ku hatin li ser vê bendavê gotin em ji mirinê mezintir in bi wî rihî. Gel dîlana xwe li ser vê bendavê nobeta xwe dewam dike. Ji xwe gelê Kobanê ev e çar roj zêdetir in hatine li ser bendavê. Dê sibe jî gelê Qamişlo û Amûdê û Tirbespiyê werin nobetê li ser bendavê bikin û êdî nobetê wê dewrî hev bikin. Gelê Kobanê wê dewrî bajarê Qamişlo bike û ew vegerê bajarê xwe êdî Qamişlo wê dest bi nobeta xwe bike. Her çendî ku weke ku min got zêdetirî 91 roj du roj in ev nobet dewam dike bi coş û heyecan û bi israrekî gelekî xurt ku dibêjin çi bibe bila bibe heta kêliya dawî em ê nobedarê vê bendavê bin û palpişt bin ji bo hêzên.